Her peyveke min li ser rêyekê otostopê dike. Ti tişt ne li ser rêya xwe ne jî ji rê derketiye. Jiyan bête'm e, tiriyê naylon e. Li her hêlê nivîneke Prokrestus raxistiye. Min qedeha namûsê bi ser xwe da kir, ferşê bêheşiyê ji ser xwe rakir. Li şaneşîna çiyayên welêt rûniştî me, min ê dem di hinek kêliyên fotoyan de rawestanda. Kevirek weşiya ji qiblegeha min, sond be bi deng û dilê şûşeyan. Ez aşiqê eşqekê me, ne ya wê. Çiqas qelebalix e derdor tenê me. Bi kûrahiya peyvên xwe nehesiya. Li odeyeke vikî vala çi digerin eqreb û yelqovan. Kê bêdengiya min dizî? Kevanekek vebû ku cîhanek tê de lê bû. Neke van xweşiyan bi qurbana wan xweziyan neke. Li bin barana meteoran şil nabe mirov. Her tişt kêliyekê tê jiyîn, tehma wê jî di wê kêliyê de. Li dawiya dinyayê em li hev rast hatin. Bendewariya bi kelecana zarokekê ku hûrik hûrik û nerm lê bike. Kulik ji ser ziman biherikin gewriyê di bin de bimîne pê bixemile. Gumikên cemidî di kefa destan de germ bike bi henasê. Bila veneke bi şev û rojan, reşêleyan ji bîr neke. Li Kerbelaya kelîmeyan tasek peyv neda min. Her yek ji me avahiyeke çend tebeqe ye êdî. Ne axek heye ku piyê me pê şa bibe, ne jî hewşek ku bibe hevala tenêtiya min. Ruh dîwar bi dîwar hatine lêkirin. Hişk û bêcan e aso hatine sînordarkirin. Em nikarin ber deriyê xwe bibînin êdî. Mezosfer e tê nagihê ku ne meteor im. Her ku lê dikevim min hilm û gulm dike. Dîsa jî nikarim xwe jê ragirim. Miqnatîseke mehkûmê wê me, xwezî qulereşek ba ku min daqurtîne. Nav û nîşan ji min nemîne. Keçeke 17 salî me di singa jineke xemgîn û xemxur a 40 salî de. Li ber xwe didim, min tu carî winda nekir, dîsa jî lê digerim. Hemî çemên min ber bi te ve diherikin. Min kolan kozikên şer, yek bi yek dûr ji peyvan dibim. Sermest bû ji wê hilmê derya. Pêl bi pêl keliya di hundirê xwe de. Bayê badeyê bengî belav kir. Dixwest bigihê qeraxê, lê bi babêhna daristanê xilmaş bû. Dişewişî.